Arjentîn qehremana dawî yê Cama Cîhanê ye. Ew berî lîstika xwe ya yekem li bajarê Kansas City amadekariyan dike. Di Cama Cîhanê ya sala 2026 an de 48 welat beşdar in. Ev lîstik li 16 bajarên Amerîka, Kanada û Meksîkayê tên kirin. Firokeyên tîman gihiştin Amerîkayê. Firokeya Brazîlê li New Jersey danî, ya Erebistana Siûdî jî li Teksazê û ya Norwêcî jî li North Carolina. Ew niha ji bo amadekariyên xwe yên dawî amade ne. Ji bo Îngilterê mayîna li başûrê Florîda gaveke baş e. Ew dikarin xwe ferî seqayê germ bikin. Ev yek alîkariya wan dike ku ji bo lîstîkan amade bibin. Bi dîtina min pir giring e ku em xwe fêrî van mercan bikîn. Ez dizanim ku seqa li her devereka vî welatî ne yek e. Lewma zehmet e ku mirov zû hîn bibe. Lê armanca vê heftiyê ew e ku em hindek xwe fêrî germiyê bikin. Navenda Astralya li Oakland, California. Tîma fermî ya duyemîn li vî bajarî Oakland Roots pir keyxweş e ku mêvandariya wan dike. Bi dîtina min ew ê pir ji vir hez bikin. Xelkê Oakland wê bi dilgeşî pêşwaziya wan bike. Ew tîmeke wisa ne ku girîngiyê didin gelê xwe. Lewma mirov hezkirina xelkê dibîne. Ez dizanim ku Oakland wê bi ken û bi dilxweşî xêrhatina Astralyayê bike. Li hemû navendên ku tîm li dilîzin, amadekariya herî girîng çêkirina qada lîstikê ye. Berpirsên meydana lîstikê wekî Stuart Wilson li Atlanta dixebitin da ku her qada lîstikê li gor mercên FIFAyê amade be. Bêguman qada lêstikê wê li astekî pir bilind de be, ji bo lêstikan divê wisa be jî. Lêstikvanên herê baş ên cîhanê wê li vir bileyîzin û em ê herin maça nîva fînalê. Lê ez pir bawer im ku qada lêstikê ji bo vê qaremaniyê wê pir baş be. Ne tenê tîm, lê alîgirên futbalê jî diçin wan bajaran da ku li lîstîkan temaşe bikin. Ji bo vê yekê ew firoke, otobusên bajêr û metroya herêmî bi kar tînin. Her wiha otobusên nav bajarî jî pir girîng in. Serokê kompaniya otobusan a Flix North America Kai Boysan dibêje ku ev otobus alîkariya mirovan dikin da ku bi rehetî herin bajarên din. With a global event such as World Cup. Bûyereke mezin wekû Cama Cîhanê liv û tevgera mirovan pir diguhere. Em behsa 16 bajaran û bi deh hezaran alîgiran dikin ku ji bajarekî diçin bajarekî din û ji lîstikekê diçin lîstikeke din. Karbidestên Amerîkayê ji bo berevaniya ewlekariya Cama Cîhanê dixebitin. Ji bo vê yekê wan firandina dronan li nêzîkî stadyûm, qadên rahênanê û hotelên tîman qedexe kiriye. Serokê Polîsên Los Angelesê Jim McDonald dibêje ku polîs ji bo Cama Cîhanê û hemû çalakiyên wê amade ne. Bi mehana an jî bi salana em amadekariyên xwe bi hev re dikin. Dema ku alîgerên futbolê kolan û stadyûmên Los Angeles tije bikin, polîsên Los Angelesê wê li wir bin. Armanca her 48 tîman ew e ku xelata Cama Cîhanê qezanc bikin. Ev xelat wê di maça fînalê de di 19 Tîrmehê de li stadyuma New York û New Jersey were dayîn. Şaredarê New Yorkê Zohran Mamdani dibêje ku ev xelat li seranserê cîhanê nîşana rûmet û serkeftineke mezin e. More than a billion people across the Bêtirî world milyarek mirov will li watch. seranserê cîhanê And when dê li this Cama trophy is Cîhanê hoisted in temaşe the bikin. air, Dema they will ku ev see xelat something were that is all rakirin, too rare her in kes this wê world. tiştekî pir taybet Something that bibîne. people work their Tiştekî ku mirov entire ji bo dîtina lives wê to hemû achieve. jiyana xwe Even dixebitin. if for Ew just ê a brief serkeftineke pir mezin û fleeting dîrokî moment. bibînin. They will see Cama Cîhanê di 11 Hezîranê de dest pê dike. Di maça yekemîn de Meksîk li bajarê Mexico City mêvandariya Efrîqaya Başûr dike.